Xudan Xwedê li aliyê rojhilatê di Edenê de baxçeyek çand û tê de darên bedew bi fêkiyê xweş çandin. Li navendê du darên din hebûn, dara jiyanê û dara zanîna qencî û xerabiyê. Xwedê mirov danî baxçe ku wî biçîne û lê bibe xweyî. Wî li mirov emir kir, got, Tu dikarî ji her dara baxçe bixwî, lê ji dara zanîna qencî û xirabiyê nexwe, gava tu jê bixwî, eseh tê bimrî. Xwedê pir ji Adem û Hawa hez kir û ji bo jiyaneke qenc û baş çi lazim bûya da wan. Xwedê azatiya bijartinê jî da wan, wî fersend da mirovên pêşî ku vê destûrê bi şehrezayî bi kar bînin. Wî dixwest ku Adem û Hawa jê re hurmetê bikin û li gor emrê wî bikin û bi tenê ji berê darekê nexwin. Her tişt gelek xweş û baş bû da ku mirov di silamet û bextewariyê de bijiya. Diviya Adem û Hawa li şehrezayiya Xwedê ewle bibûna û rûmet bidana wî. Diviya wan ji bo azadiya xwe xwe bextewar bidîtan, lê çaxê yek ya xelet hilbijêre hingê xerabî pê re tê. Hê berî efirandina mirov, Xwedê azatiya bijartinê dabû milyaketan jî. Xwedê dixwest ku milyaket jî hurmetê ji wî re bikin. Piraniya milyaketan bijart ku li pey Xwedê herin û daxwaza wî pêk bînin. Ev ên ha alî mirovan dikin. Lê hin milyaket ya xelet hilbijartin, wan hezkirina Xwedê red kir û li pey milyaketê serhildêr Iblîs çûn û ketin bin rêberiya wî. Berê Iblîs li ba Xwedê bû, lê ji ber pozbilindî û quretiya xwe ji rewş û rûmeta xwe ket, çimkî ew li hember Xwedê rabû û wî got, Ez ê textê xwe deynim ser stêran û xwe bikim wek Xwedê. Ew yê xirab tê gotin û ew wê perezîna ku bi tenê ji Xwedê re ye dixwaze. Carna ew xwe dixe şiklê milyaketên ronahiyê û bi derewên xwe mirovan ji rê derdixe, cefayê dide wan û wan helak dike. Lê Xwedê dîwana wî kir û got, Agirê dojehê her û her wê cihê te be. Di baxçê Êdenê yê xweş de Iblîs di şiklê mar de hat ba Hawa. Mar ji hemû efrînên ser erdê yê herî hîlebaz bû. Wî ji Hawa re got. Ma bi rastî Xwedê gotiye ku divê hûn ji fêkiyê hin darên baxçe nexwin. Hawa got em dikarin ji fêkiyê hemû darên baxçe bixwin, lê heçî dara ku li navenda baxçe ye, Xwedê gotiye ji fêkiyê wê nexwin û dest nedinê da ku hûn nemirin. Lê mar got, Hûn qet namirin, Xwedê dizane Roja ku hûn jê bixwin, çavên we wê vebin, hûn ê bibin wek wî û hûn ê qencî û xerabiyê bizanin. Kitêba Pîroz dibêje ku Iblîs bavê derewan e. Erê, wî Hawa xapand û li ser Xwedê rast negot. Çaxê jinê dît ku dar ji bo xwarinê qenc e, li çavan xweş tê û dikare fêhmdariyê bide wê, wê fêkî jê kir, xwar û da mêrê xwe yê ku li ba wê bû û wî jî xwar. Di cih de çavên wan vebûn û wan dît ku ew tazî ne. Wan pelên dara hêjîrê kirin ber kûşk û li xwe kirin. Çaxê wan dengê Xwedê bihîst gava ku ew di baxçe de digeriya, xwe ji ber wî veşartin. Ji ber ku ew ne li peyva Xwedê lê li aqilê xwe ewle bûn, wan guneh kir û bi mana ruhanî mirin û têkiliya xwe ya bi Xwedê re winda kirin. Xwedê gazî Adem kir, got, Tu li ku derê yî? Adem jê re got, Gava min dengê te bihîst ez tirsiyam, çimkî ez tazî bûm û min xwe veşart. Xwedê jê re got, Kê ji te re got ku tu tazî yî? Ma te ji wê dara ku min emir li te kir ku tu jê nexwî, xwar? Adem got, Jina ku te daye min, ji fêkiyê wê da min û min jî xwar. Xwedê ji jinê re got, Ev çi ye ku te kir? Wê got, Mar ez xapandim û min xwar. Hingê Xwedê ji mar re got, Ji ber ku te ev yek kir, di nav hemû heywanan de nifir li ser te be. Tê li ser zikê xwe bişêlî û axê bixwî. Ez ê dijminahiyê deynim nav te û jinê û yek ji dondana wê wê serê te biperçiqîne. Li vir cara pêşî Xwedê kifş kir ku ew ê xilaskar bişîne. Ew ê ji jinê bê û Iblîs bindest bike. Xwedê ji jinê re got, Ez ê êşa te ya zarokanînê pir zêde bikim û mêrê te wê bibe serwêrê te. Û ji Adem re jî got, Ji ber ku te guh da payva jina xwe û te ji fêkî xwar, ax ji rûyê te ket bin nifirê. Di hemû rojên jiyana xwe de tê bi zehmet nanê xwe jê bixwî. Ax wê stirî û diriyan derxe. Tê bi xwehdana eniya xwe nên bixwî. Heta ku tu vegerî wê axa ku tu jê hatiyî standin. Pelê dara hêjîrê nikaribûn tazîbûna Adem û Hawa binixamtana. Îcar Xwedê ji çermê heywanekê ji wan re cil çêkirin û li wan kir. Weha bi destê Adem guneh û mirin ket dinyayê. Hê berî efirandina dinê plana Xwedê ev bû ku ji bo efûbûna guneh goriyeke bêsûc bê dayîn. Xwedê dizanibû ku mirov wê rêberiya wî red bikin û guhê xwe nedin wî. Xwedê ji vê yekê re dibêje guneh. Lê plana hezkirina Xwedê ev bû ku xilaskar bişîne ku ew bibe gorî û wiha her kesê ku bixwaze efûbûnê bistîne. Piştre Xwedê Adem û Hawa ji bexçe derxistin. Wî li ber baxçe milyaket yanî xêrûb danîn û li wan emir kir ku bi şûrên agirî riya dara jiyanê biparêzin. Ji ber gunehê Adem hemû mirov bûn mirindar. Lê ji aliyê Xwedê ve hêvî heye.